Piştî ku rojnameya Şerq El Ewsat eşkere kir ku Amerîka hêzên xwe ji rojhelatê Çemê Feratê venakişîne, Bentagon ragihand ku hêzên Amerîkî wê li Iraqê bimînin û armanca mana hêzên Amerîkî li Rojhelata Navîn eşkere kir. Wezareta Berevaniya Amerîka di daxuyaniyekê de ragihand ku niyaza Iraqê vekişe û armanca Amerîka mana hêzên Amerîkî ye li tevaya Rojhelata Navîn. Herwiha Wezareta Berevaniya Amerîka got jî ku bi mebest ji mana hêzên Amerîkî li Rojhelata Navîn, bi taybetî li Iraqê, ji navbirina planên Îranê ye li navçeyê û rûbirûbûna hejmûna Îranê ye li Rojhelata Navîn. Weke daxuyaniya Wezareta Berevaniya Amerîka dibêje, Amerîka wê dubare belavbûnê bi hêzên xwe li welatên Rojhelata Navîn bike û proseya serbaziya Amerîka li Rojhelata Navîn wê berdewam be. Wezareta Berevaniya Amerîka got, ji ber êrîşa Îranê bo ser serbazgehên Amerîkî, Amerîka hindek çalakiyên xwe ragirtine û ev ragirtin jî dilgiraniyê li cem Amerîka dirûst nake. Beriya çend rojan rojnameya Şerq El Ewsat îstratîciyeta Amerîka li Rojhelata Navîn û bi taybetî li Sûriyê eşkere kir. Got ku Amerîka hêzên xwe ji Sûriyê venakişîne û Amerîka rê nade rejîma Esed bîrên petrolê kontrol bike. Û li şûna bihêzbûna welatên erebî li Sûriyê, Amerîka welatên Yekîtiya Ewropa han dide ku roleke sereke di dubara avakirina Sûriyê de bibîne.